2019 de êrîşê hovane ku li ser bajarê me hat kirin bi îtîfaqiyê hemû dewleta bûn ku destekê dan dewleta Tirk ku herî hêza sêyemîn di hundirê NATO de ku êrîşê bajarê me bike bajarê ku bi ewle û aramî lê jiyan dikir tevahî pêkhateyê wê ji Kurdê wê, Erebê wê, Şîşanê wê, ji Aşûriyê wê hemû pêkhateyê hemû pêkhateyê Sûrî di bajarê me de jiyan dikin qet ti carî ferq û cudahî di wê bajarê de tune bû. Ew bajara ku 2012 çawa şerên Cebhete Nasra û Fasaîlê ku girêdayî wê bû 49 ketîbe li bajarê me şer kir ew çawa miletê wê bi xwe bi hêza xwe û bajarê xwe rizgar kir. Ama dîsa jî pîlanê ku hat kirin 2019 de pîlanekî herî qirêj bû ku hiş em koçber bibin, hiş hatin ku talankirina bajarê me bû îdî her miletî perçe perçe kirin. Her miletekî êş û elemê wî zêde kirin. Her miletekî ku îro roj jiyan dike hêviya ku vegere li ser axa xwe jiyan bike. Rastî dema em bêjin rewşa miletê me yî Serêkanî em xelkên Serêkaniyê êş û elemê me pir zêde ye ku bajarê te nêzîkî te yî zêdî 30 kîlometre tu nikar vegere bajarê xwe ku ew qetliama ku lê hat kirin ew êrîşê lê hat kirin ku heta roja îro de îtîfaqiyatên tê meşandin ku guhertina demografiya bajêr de ku çawa zimanên Tirkî lê tê xwendin de çawa ala Tirkan lê tê tê elqandin de him jî ber çavê hemû dinyayê û lê temaşe dike ama kes deng nake her tim bêdengî tê kirin de rastî îro hêviya em wek xelkê Serêkaniyê 6 salê me derbas dibe em dikevin sala hefta de ku em koçber in em hêviya ku her salekî em bê me îsal vegerin cîwarê xwe îsal em ê salekî hîn zûtir vegerin bi vegera bi ewle vegera ku çawa daxwaza her keç û xortê me ku li wê deka şehîd ket, keç û xortê me ku xwe kirin qurbaniya tevahî dinyayê ku ez li vir im ku ji bo kesê ku li hemberî min şer dike ez ê xwe fedayî bikim ji bo gelê min ti qetliama hîn bêtir ser wî nêmeşandin. Îro her kes dizan pê meha niha de rojek reş bi ser miletê Serêkaniyê de em karin bêjin hatiye. Ev derbasî sala hefta dibe heya ana wek Em bêjin dewleta Tirk dagirker ku heya ana hicûmê yên li ser bajarê Serêkaniyê dikin ku nahêlin miletê Serêkaniyê vegere wê dekê. Ji bo wêna jî em vê rojê şermezar dikin û em karin bêjin wek miletê Serêkaniyê em bi hêvî nin ku her kes ji bo dewleta Tirk ku helwestekê deyne ji bo dewleta Tirk ku Destê wî qirêj ji serê kanî derxe. Milet heya ana di kampa de ye, zehmetiyê dikişînin, astengiyê go dikişînin. Him em bêjin wek munezemat xwedî li van vî miletî derneket. Yanî bi rastî ji aliyê zaroka dem karin bêjin, ji aliyê jina dem karin bêjin astengiyê go tên kişandin zarok heya ana wek dibistan. Hîn istiqrarek nedîtinin. Him em bêjin karin wek jin em bêjin di mixeyemata de zehmetiyê got dikişînin. Enî em bi van rojê giran ku heya ana ser miletê Serêkaniyê de hatiye em şermezar dikin ku em dixwazin rojekê ewle û rojekê xweş ku em her kes wek miletê Serêkaniyê em vegerin bajarê xwe. Ku her kes destekê bide û eseyîşa xwe wek eseyîşa Rojavayê Kurdistanê him wek qesed li wê dekê parastina vî miletî bikin û miletê ku xwesteka wî ku vegerin Serêkaniyê. Ji bo wêna jî em bi hêvî ne demê pêş de ku vegerek me di di 2026 de ku em vegerin bajarê xwe. Ji xwe ez jî jinek ji koçberên Serêkaniyê me. Ku di nehê cotmeha sala 2019 de em ji Serêkaniyê bi êrîşekî hovane ji aliyê dewleta Tirkiya dagirker ve em ji Serêkaniyê koçber bûn û derketin. Halê hazir em dîsa jî li Rojavayê Kurdistanê em niha dijîn û em li benda vegerekî ne. Ku em vegerekî bi rûmet em vegerin bajarê xwe û em dîsa li wê derê jiyan bikin. Ji xwe navê berxwedana Serêkaniyê berxwedana rûmetê bû. Ji bo yekê jî em dixwazin vegera me jî vegerekî bi rûmet bê. Niha ev heft sal in ku êdî derbasî sala hefta dibe em ji bajarê Serêkaniyê derketine. Ev heft sal in em di rewşa koçberiyê de jiyan dikin. Di malên me de, di erdên me de, di bajarê me de kesên serçete ne, kesên çete ne di wê derê de ku girêdayî dewleta Tirk in. Îro li wê derê di cihê me de jiyan dikin û malên me, her wiha erdên me, her wiha. Bajarê me ji bo xwe dagir kirine û li wê derê ji bo xwe bi kar tînin. Ji bo vê yekê jî îro roj em dixwazin ku gelê miletê yanî gelê Serêkaniyê him jî gelê Girê Spî him jî gelê Efrînê ku bi vegerek bi rûmet vegerin bajarê xwe û vegerin ser axa xwe da ku bikaribin jiyanekî rehet, jiyanekî bi ewlehî û jiyanekî aram tê de jiyan bikin.